ser desthilatê û destnîşankirina berêz Ehmed Şera wek serokê katî ji Sûriya re duayî 100 roj yanî sê mang ziyadtir e yanî tiştê li ber çava anha em dibînin wekû hîn em di xala sifir de dicûlin yanî hîn me ti hin gav pêş de neavêtiye ku aramî û dilrehetiyê li cem miletê Sûrî dirust bikê. Sebeb jî hokar jî bi rastî yanî xelkê Sûriya bi xwe mandû bûye qebûl kir yanî kesek ji lîsta tîrorê hatibû serokê Sûriya jî tevî wê jî qebûl kirin ji ber mandû bûbûn digotin her kesek bê babê elmuhim rejîma Esed a xwînmij biçê. Xelkê hêvî dikir ku hêza navdewletî û dewletê zulhêz wana kê yanî çavdêr in û wê wê rejîma nû bajon bi alî hingav nade. Ew hingavê ê ku aramiyê û rehetiyê û istiqrarê û azadiyê ji xelkê Sûrî re bêne. Mixabin yanî diyar bû ku ev rejîma anha heye derfet baş bo wê hatiye, belam ew bi xwe hazir nîne ku wê armanca miletê Sûrî cîbicî bike. Ew tiştê ku sloganê ku xelkê Sûriya ji bo wê derketin kolana berî 14 sal e, yanî ev rejîm bi rastî amade nîne wê hêviyê cîbicî bike. Ji ber çi carekê ew bi xwe yanî ji bingehekê hatiye selefî cîhadî ye, yanî ne hazir e û nika naguncê jî ku rejîmek medenî şaristanî dirust bike. Di du hinek nîşan hene ku ew bi xwe dixwazê hinek guherîn bike bi rastî. Ji ber derfetek jê re hatiye bibe serokê dewletek mezin wek a Sûriya dixwazê ew bi xwe dixwazê hinek gorankarî bike û hin tiştê ê şeklî ê li derve hinek guherîn kiriye yanî belam yanî yekem kêşe tê pêşiya wî ew hêza tundrew a ku ew anî ser desthilatê ew jî heya Tehrîr Şama ew desteya Tehrîr Şama ew rê nadê ku wekû kesekî medenî kar bike her wî vedigerênê xala sifir xala cîbicîkirina şerîeta îslamî a cîhadî. Baş e niha civaka Sûriyê amade ne bo evê ku ew modêla ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê te bicihînan hemû pêkhateyan ji xwe digire hem ji warê leşkerî hem ji warê îdarî ew modêla Rojava li hemû seranserî Sûriyê were bicihînan? Ew bi xwe yanî sîstema ku li Rojavayê Kurdistan hat cîbicîkirin di va salê çûyî de yanî tev û kem û koriyê ku hene tev û kêmasiyê ku di kiryarê de hebûn jî belam sîstemek yanî bi nezerî Dîmoqrat bû, bi rastî mafê jinê tê de parastî bû, jin rolek serekî dilîst û ji xwe tebîî mafê Kurd jî tê de ta radeyekî dihat birêvebirin di warê ziman de û di warê kultur de, di warê şitê wilo de. Her wiha yanî aramiyek û emniyetekî baş bo xelkê peyda kiribû. Yanî eger ew nimûne, ew nemûzec Eger berawird bike bi a Ehmed Colanî wela a îdara zatî a rêveberiya xweser gelekî pêşketîtir bû. Xweska ew ba yanî xelk ana yanî xelkê ê dijî vê rêveberiyê jî piştî sîstema a Colanî dîtin û ew rêveberiya wî dîtin û ew a ku ji Idlib anî û li hemû Sûriya tetbîq kir yanî xelkek ana eger berawird bikin wê a rêveberiya xweser wê hilbijêrin. Baş. Niha ew lêdana balafirxaneyên Sûriyê ji aliyê artêşa Îsraîlê ve. Gelo eger heye ew nîşanek, hêmayeke bo Tirkiyê ku welatên derdor êdî pêwîst nakin destêwerdan di karobarên Sûriyê de bikin? Ev tiştê ku di Sûriye de anha dibe encamê wê ne aramiyê ne, wê ne istiqrarê ne. Yanî ev rejîma ku hatî Tu rapirsîkê çê bikê li Sûriya, tu li kê bipirsî 99% wê bêjin ev rejîm guncaw nîne, munasib nîne berdewam bikê. Yanî her di pêşerojê de feşel û şikestinê jê re destnîşan dikin û dibînin ku dirêj nake ev rejîm. Ji ber wê jî hemê ev dewletê dirawse û ê cîran û ê zulhêz ê ku di 14 sala de destdirêjî kirin û serf pere serf kirine û yanî Lûbî ji xwe re tê çêkirine anha katê wê hatiye herekê ji xwe re beşê xwe bibêje. Ev nakokiyê nabêna Tirkiye û Îsraîl encamê wê ne. Yanî her yek dixwaze bandora wê li ser desthilata Ehmed Şera a Heyet Tehrîr Şam zêdetir bê. Îsraîl roja ku Beşar Esed ket hat Colan hemû kir ser bi xwe, bi alî xwe de demî xwe kir. Hat Yanî xalê eskerî û ê çavdêrî û heme tişt çêkirin. Heme ew xalê ê ê hêzê ê li Sûriya ê hêza Beşar Esed û a rejîma Be'es hemû hilweşandin. Ev nakokiya axîrî got çêbû a talî çêbû yanî Tirkiye jî Beramberî Îsraîl dixwaze nifûzê xwe di Sûriya de zêde bike. Yanî biryar wiha biryar daye Tirkiya ku çar xalê ê serekî di nav Sûriya de li Hums û Hema û Tedmir wanakê ava bike. Îsraîl jî kî hîsab dike eger Tirkiya bigihê wir mana xwe yanî emna Îsraîl dikeve jêr metirsiyê de û ew nakokî berdewam in. Kengî ev nakokî wê kotayî pê bê eger rejîmek layê xelkê qebûlkirî bê, sîstemek dîmoqratî bê, karibê yanî baweriya xelkê wergirê û karibê Sûriya kontrol bike, rê li ber va destdirêjiya bigire û ew jî anha îro roj mumkin nîne. Baş e. Niha tu bêjî Îsraîl rê bide ew projeya ku dibêje li Çemê Nîlê li Misrê heta Firatê ya me ye, dîroka me ye, kevnara me ye. Îsraîl rê dide welatek wek ku Tirkiye destêwerdanên zêdetir li vî welatî dike. Kêşe çi ye? Kêşe di Rojhilata Navî bi giştî de û li Sûriye bi taybet her yek projeyê xwe yê dîrokî ê mîjoyî tênê li kar tênê. Yanî Tirkiye ana Erdogan di wê xewnê de ye ku Împeratoriya Osmanî zîndû bike û herî heta başûrî Siûdiye û Xelîc. Îsraîl jî kî wekû cenabê te got ana hîn ew jî kî projeyê wê ê Di mêjiyê wê de heye ku ji Nîl heta Furat jêr destê xwe bikî. Îran jî kî here Hîlal Şîî a pêştir ew bû. Her ji ji Efxanistan dest pê dikir heta digiha Kendava Erebî û Yemen. Wana muşkile çi ye? Ev hê ev dewletê ku hene diktator in. Her yekê bo kursiyê xwe biparêzê rêga didê her projeyekî ku cîbicî bibê. Yanî ana Ehmed Şera eger di vî sedrojî de Pêkhate hemû layê xwe kom kiriba, mafê wa destûra mueqed de qebûl kiriba û ev hêza kurdî a ku yekem hêz e di Sûriya de razî kiriba hatiba wekû wekû pêkhatakê di nav cêşê Sûrî de ciyê xwe girtiba, ev hemû dibûn xalê hêzê ji wê hikûmetê re ku rêgir bane li pêşiya projeyê Tirkî û projeyê Îsraîl û projeyê dîtirê. Li ber lawaziya desthilata anha li Şam, Dihêlê ku derî vekirî bê li ber her kesekî ku destdirêjî bike. Ji bo wê jî madam sînor vekirî ne, Îsraîl bawerî bi Tirkiye naêne, Tirkiye bawerî bi Îsraîl naêne, her du bawerî bi Îran naêne wa yanî bi vî şêweyî berjewendiyê wan nake dibine dijî yektir. Ji bo wê xala kotayî ew e ku yanî divê desthilatek bihêz li Şam were dirustkirin ku hemû xelkê Sûriya pê bawer bê. Ew Ew desthilat êsta nîne. Baş e. Hikûmeta Şamê, hikûmeta Demeşqê çi pêngav avêtine bo evê ku ew Kurdên me yên Serê Kaniyê, Girê Spiyê, Efrîn careke din vegerine ser mal û halên xwe? Mixabin yanî êma me wa teweqûh dikir yekem hingav ew bê ku roja Desthilat dest bi karê xwe bibe xwe xelkê ê go derve bên ser ciyê wana. Tiştê kiryarê go vê desthilatê kirin. Hiştin ê go çentê xwe hazir kiribûn vegerin Sûriya, vegerin welatê xwe, çentê xwe vekin. Yanî kiryarê go kirin ti hêvî li cem xelkê çênekirin go werin. Yanî destpêkê di manga ewil de, di heyva ewil de hinek xelk bi rastî hatin. Hatin gotin Hema her çawa bê ev desthilat wê ji a Beşar Esed baştir bê. Derket wa nîne. Yanî Beşar Esed di 54 sala de wî bavê xwe yanî destûrek danîbûn ku sero desthilata a civakê û a dewletê qaid dewle wel mujtema destê xwe bixin. Yanî anha diwa piştî ku xwe Colanî xwe destnîşan kir wek wek serokê Sûriya ê katî û destûrek mueqet danî û hat yanî kongirekî kertonî çêkir hemû gihane yek xalê hemû desthilatê ê heyî kirin destê Colanî de yanî ana Colanî wekû Beşar el Esed ew jî kî qaid dewle û mujtema yanî di encam de xelkê Sûriya zerer kirin tiştek qazanc nekirin. Baş e. Niha ev tiştên ku vî awayî hikûmeta nû ya veguhêz ya Sûriyê dike, deriyê şerê navxwe li Sûriyê vedike? Ew bi xwe yanî metirsiya mezin a ku li pêşiya xelkê Sûrî a ku jê ditirsin û jê mandû bûne yanî teebîne jî ew e ku mixabin hemû kiryarê li ser erdê hene berê Sûriya da joyê ber bi şerekî navxwe û dijwartir ji ê berê. Em hêvî dikin ku ew rû nedê. Yanî eger wek dibê derfetek mabê hêza navdewletî ê ku destê wa dirêj di Sûriya de û hêzê navxweyî jî kî tev de.